Tenêtî penaberan weke dareke tuwê ku nema çivîk lê biêwirin dike. Yan jî weke çivîkeke xweşik li ser rûberê tabloya şêwekaran ku nikaribe bifire. Û yan jî wek çincîrek ku aliyekî wê qetiyayî be. Û hestên penaberan weke trênekî ku bîranînên xelkê tê de zingar girtibe. Tevlî vê yekê penaber kincên xwe bi rondikên bêrîkirinê dişon. Guhdarên Hêvî FM yên hêja silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû ji bernameya Bihişta Bê Sêv de bi destarên bîranînan em ê çîroka penaberekî ji xelkê gundewarên derdora bajarê Dêrikê ye ji we re bihêrin. Guhdarên hêja di bernameya Bihişta Bê Sêv de em neçar in ku mêvanên me ew dengê xwe ji me re bişînin û hinek car dengên wa ne gelekî zelal e. Êdî em lêborînê ji guhdarên xwe dixwazin. Em ê niha we bispêrin penaberê Kurd Hisên Koçer ji xelkê gundewarên derdora bajarê Dêrikê ye da çîroka penaberiya xwe ji we re bêje. Çaxê we bixêr hûn çawa ne hûn baş in? Ez Hesên Sedûn ji gundê Girasor ji bajarê Dêrikê me. Ez 2012 ez hatim Tirkiye ya min jî weke gotî ewa ka min heye ez insaneke bê zarok im. Yanî min yanî daxwazê min ne Ewropa ne. Daxwazê min ez weke gotî li xwe weke gotî ew bibim ji bo xatirê Zarokek ji min re çêbe yanî wextê min zarok nebe min welat jî nabe yanî ez rastî dibêjim yanî yê min niho dê û bavê min hewceyê min in yanî ez dibînim ez bêkes im ez bê ez bê xwedî me yanî yê min insan wextê ku dareka min hebe ew dara min fîkî pê ne ez ê wê darê jê bikim çiqa xweşik bê rexm xwe val e yanî welatê mirov Jiyana mirov wextê ku bi zimanê erebî hatiye gotin bi cinnet bela nas ma tindas. Ê min ez deh 12 sala mam Şamê min vê qasî min elaca xwe kir û diktorên min taliya wê dawiya vê çîroka min gote min dibêt here Ewropa. Yanî goştere derkevêt here Elmanya gelkî baş e. Û min guhê xwe neda û ez mam yanî heta kete di vê şoreşa erebî de ez mecbûr bîm û baz da ez hatime Dêrikê 2012 ez hatim Dêrikê cardî ne min re nemeşiya min ji xwe re dikanê dêna roj bi roj diçû nexweş bî û ez insanek yanî yanî dizanê û ya min pirzikeka min hebî ew pirzika min ez dixwazim sax bibî û gelekî ji min re nexweş bî. Ya dîtê 2012 wextê min berê xwe da Tirkiye ez hatim ez derbas bîm û ez hatim em Cerablus ez derbas bîm nîzamî ez derbas bîm ez hatim erdê Tirkiye de dora şeş hêva ez mam û muhawile kirin û ez derbas nebîm yanî min nexwest xwe li ava derbas bikim min got heke tarê hebe ez ê tarê herim. Ez mam û gelekî min perîşanî nedît bes yanî weke însan erebî dibêje ser asabê xwe em diayşîn me nezanî em ê çawa çêbin yanî bes yanî min pêşe şevê xwe ez mam û 400 500 hezarê xwe ez xusirîm ez rabî carî ez vegeriyam ez hatim ez hatim û Tirkiye Tirkiye ez rabî gote min gola Bişayî rêka me dîtir heye. Hema her tu xwest yanî wextê ez vegerim pere ji kîs min diçe ewila wê. Yanî berî ez bijim te ez perê xwe dixusirim. Tirkiye ez rê çûme Urdun ez ji Urdun car dî vegeriyam Tirkiye gote min got dibê tu herê rêk dîtir he. Wextê ez neçim ez cem xwe vegerim ez kîs xwe hemî vî perê dînim. Bi cara bî berê min da derek dîtir ez çûme Rusya ez heyvekî mame wê dê ez wê dê jî mame asê heyvekî teban ew ji kîs wa bî ev ne ji kîs bibî hemî tişt ev razan û ew tişt ji kîs wa bî. Ez wextê vegeriyam Ez hatime hidûd, qebîl nekirin, got vîza te xilas biye memnûa dexlê Tirkiye de. Vê yekê min rabî ez mecbûr bîm me got ka em ê çawa çê bikin. Rabî zilamê me çend muhawle kirin xwest min bînê û min derbas bike deqa perê xwe bistîne. Ez û pîreka xwe bîn. Rabî gote min gola naqedê. Min rabî got îş min re pira rêke, divê ez herme Beyrût, ez ê Beyrûtê herme Sûrî xelas me ev rê nave ez nema diçim. Ez rabî ez hatim, ez hatime Beyrûtê camên me xelkê Sûrî bîn, hatin pîşa min, ez ji mezarê Beyrût birim û şevê cem xwe razandim, qedrê xwe girtin û sibeyî saet deh yazdehê şev ez ji Beyrût rê ketim û pê basê Diclê û min berê xwe da Qamişla Rengîn. Ez hatim hudûdê Libnanê min xilas kir ketim hudûdê Şamê yê Tertos de rabî teftîş hat û haciz û rabî cewaza me ji me sehibandin. Ji ber çi ye ku çira xidma Ceşil Hur ser e. Em peya kirin û bas çû. Ji vê evê jî jiyana me gelekî em gelekî gune bîn me got çima guhê me bikujin yanî rastî min got ji ber çi ye ma çi Pirsgirêkê vê cewazê hene ku ma tu nabînî xidma cêş kur ser e. Weke me mane wê di sê saetê xwe em taliyê di roja xwe de bî sibeh ew dane me û got devje herin. Kexzek dane me got here bije kî gote te ka cewaza te bije cewaza min ji min sehîb bûye. Elmuhim em baseke Helebê siwar bîn heta em gihandine basa me. Û em rabî basa xwe siwar bîn ez hatim û heta saet dehê şev em gihiştin Dêrikê Kotekî. Piştî em gihandine Dêrikê Min got gele camê re min got ev cewazê min odayê wa çi ye gotine min ve berqiya wê ye û piştre te qet tu piştre werê bibê. Got na kêr nayê Xwedê te herê tu bikevî destê wa de. Wiha ji xwe jî hebe tu bigê qamiş li wa jî mumkin e te bigirin yanî ev xeta sor ketiye ber navê te Xwedê bi te pêşînin. Li wê dê nekayîne te bin û te bibin. Xwedê ez mecbûr bîm min rabî berê xwe da çûm Kurdistanê. Yanî seraheten yê min ez ewa min xaniyê min hol dêrikê he û dikaneka me xwedê ez ne bi hewcê malê dinyayê me û min ne baz daye. Ez pirsgirêkeka min heye ez bê zarok im bi xwedê min tiştek navê. Xwedê yê min ne xema min tiştek e û ne malê dinyayê ye na willa. Min berê xwe da çûm Kurdistanê min ji xwe re mexselek min kirê kir yek ji vaya vê alî yê siyara ji xwe re şixulîm ez ne cem xelkê jî bûm. Û Xwedê nesîbê min çêbî di vê Remezanê ez rabî rêya min çêbî ez û di sê xort em hatin. Em derbas bîn em hatin hatin Tirkiya û bi Xwedê em bêjin te me perîşanî di rê de nedît heta em gihîştin Tirkiya em derbas te dikin. Bes welakin jê nexweştir heye yanî. Ji wê nexweştir he xelkê re çî bê bes me ew em hatin yanî em gihiştin Tirkiye em çend rojekê li wê de razan û em rê ketin em hatin em tirbêla em gihiştine vê dê yanî tê ew tê ne em ava hatin ne tiştek na em gihane vê dê û bi xwedê şolê dehîva de me îqame xwe stand yanî me em niho dixwaniya de ne xwedê me eziz min kerem in. Ez bê zarok im. Ev yek. Ya di dua ez bijme te yê bi zarokê wa heyîn. Yê zarokên wa heyîn jina baş bê û bavê baş bê zarokê wî ji dest dernakevin. Bi ekes sibeyê ew zarok li welatê xwe vegerin zarok ne qenc in. Zarok ne esasê wa taze ne. Ez li vê dê dibînim ez gele mala ez çûme çar zimana zanin. Elmanî zanin, erebî zanin, kurdî zanin, yanî îngilîzî zanin. Gerek şiva frensî zanin û hê nebîne hê nebîne bekelorya yanî ev qas zimana zanin Xwedê wekîm te bi mêjê xwe jî dikin. Xwedê ez gelek welê ser jiyana Ewropa ez nika ji te re gelekî fire tişta min dîtî min ji xelkê bihîstî yanî yanî weke di welatê me de yanî em koçberî em çûn Şamê geleka hiş me nedikirin û geleka hiş me dikirin yanî ev welatê me bî. Fe li vê dê jî eynî yanî li vê dê jî hene wela camêrê Xwedê ez li vê dê nexweş ketêm Xwedê dê jinik hebîn û du zilam hebîn yanî her du jin û mêrê hev Xwedê ez birêm rexme sekinîne û destê me emelî kirine dê jinik li ber serê min sekinî bî destê xwe bi serê min de danî digot ez ciya te me yanî digot Yanî xemê nexwe û ez ciya te me yanî dilê wa yanî gelekî me vebî ji ber ino em bi wa re rast in yanî em muelimîne rast em li Sûrî jî ev tişt bî li welatê xwe yê Rojava xwedê em hatine vê dî jî em welê ne yanî malbata xwe de em weke gotî em bi rê rast digirin. Û ya dîtir jî piştî ev vegerandina em çûn û dihatin yanî her sibe dihatin em dibirin destê min divekirin û car dê ez tayî me malê. Û de ji min re diçûne dermanxana ji min re derman tanîn yanî yanî ha ji me hebîn. Ya didoa yanî bi rastî jî yanî her çend roj didin seriyal me didin û silav me dikin û keyfa wa gelekî ji me re tê yanî. Û em diçin malê wa. Li vê dirê meselen carekî em pê em Sûriyê em pê zanîn û ku hinek hatine va dira kurê têran e û hatine vê dê meselen zibalê dişixulin. Yê tu berê xwe bidê çê tê wê bibînê mesela. Tu berê xwe bidê çê tê wê bibînê. Miho werê vê dê yanî haşa mirov herê berê xwe bidê pîsîtiyê siba hefteyê ber mo pîsîtiyê bigere ji ber xatirê mo pera bînê heye û tu herê berê xwe bidê zibalê çimko perê wê zehf in ji ber welê xelk berê xwe mujtemeyê me yê şerqî gelek em hiş pera dikin yanî. Tu zanî ev yek. Ya didoyê tu vê dirê yanî aha no emrê min 44 pênc sal e yanî ez bawer im ku wextê ez xwe di xwendinê de zîr bikim zanê yanî wê rê pîşa min vekin heta meselen ez merheleyê xwe xilas bikim. E wextê ez merheleyê xwe xilas bikim meselen wê bêjim ji xwe re bişuxile derkî de biwezif e yanî hesib fîrme hene fîrme weke dibêjê şehadê îxtîsasê tiştan e meselen. Weke tu bêjî markêtan e, weke tu bêjî meselen ji xwe re dê ser kaşê tiştê welê bişuxile yanî. Ev tiştê welê hene yanî te zanî çawa. Û hene li vê dirê ez pê zanim ino xortek heye muhendis mîkanîk e. Got ewraqê xwe bîne em ê hesib şuxilê te em ê te li vê dê bişuxilînin. Yanî tu çi bişuxilê û tu çi bigerê yanî mirov heye. Xortek dîtir jî ez nas dikim sasî nîsayî ye wê li min şine. Ew jî ez pê re ştexilîm li carê li zor ava dewam dike li wê niho ew jî muwezifet misteşfa de muwezifî dike. Yanî weke gotî destpêka wê dibê tu ziman de jî dibê deqe tu hemî tiştê programê pê fêm bike. Vê de dibê dibê tu bi ziman fêr bibê tê de yanî vêca tu wextê tu xwe şehade bê gerek tê meselen heke tu îngilîziya te xurt bê tu dikarê wan re bidê bistînê meselen nisbet şixul heta meselen tu medresa xwe jî kirî. Wextê te îngilîzî jî nezanibê, te elmanî jî nezanibê vê canê ev ya mirî ye yanî. Li vê dirê meselen yê hosta meselen dizanê met'ama de şol bike şixulê wî heye yanî. Li vê dirê meselen xelkê Tirkiye zehf in vê dirê meselen wextê tu bizanê weke karê wa bişixulê nake yanî wê meselen wê bijî te were destpêkê tê herê cem mekteb el emel ji xwe re kexezkî bînê Taban ew ê kexezkî bidê tê bêjê here cem tê here cem mekteb el emel tê bêjî de meselen navê job center e. Tê bêjê wa meselen ez dixwazim ez bişuxilim. Ê wê bêjê meselen çawa tê bêjê meselen ez dixwazim bişuxilim perê têra min nake. Wê kexezkî bidê te wê bêjî te du saet, sê saet, çar saet ji te derkevin tu ji xwe re bişuxilê. Xem nake tê here cem wî dîtir wija di neqeba te û xwe yê şixul de hingî tu dikarê meselen çend saetekî tî ji xwe re zêde bikê xwe yê şixulê ji te re wê ji binivîsî ji wan re ino ez hev qasî didimê de. Wextê tu şixulê xwe jî xilas bî tu car dî vegerî werê bêje tu kî riskî cem wî bînî tu bêje ev ez xilas im. Ev jî di rex wa heye yanî. Wextê tu diçê tu ji wa qut dibê ratibê te ji aîla te. Wextê tu car dî vedigerî car dî ratibê te vedigerînin weke berê. Em ji hev cuda ne, yê kiçik yê mezin ne weke hev dû ne li vê di mafê wa, yê kiçik bêtir mafê wa heye. Wa rex wa yanî zarok ser hemî tiştî re çimku yanî ew dibêjin cîlek nû welatê mirov ava dike. Ew vê dibêjin. Fe li vê dibe miho yanî hişyar bê miho bizanê çawa van zarokan bi jiyanê rê bibe. Ema wela tu bêjê wela ev der azadî ye deka bila ser keyfa xwe bin xwedê mihoyê ti zaroka xwe yî nekê û zaroka mirovê wê ji dest miho derkevê û wê mînê şer'a û tu nika pê jî biştexile. Û gelek vir xelk hene û zarên wa bîne xwe yî şehade û taze ne û axin ev ez gelek yanî aîlek dudu ez nas dikim tune cem vay cîranê me Zarê wa bîne muhendis, taze ne û ji xwe fihêt in û yanî hiş weke gotî mujtemeiya xwe dikin, adet û teqalîdê xwe yê kevn dikin û ew însanên berê ne. Û li vê dê jî ke Ewropa de hene eyn weka me çawa niho tê keçikek weke gotî xelka Dêrikî em Dêrik û gund ji hev cida nakin yanî. Çawa meselen welê tu mutehefizî, tu haş xwe heyî, tu haş kerameta xwe dikî, eyn vê dî jî welê hene û Xwedê hene rixme Xwedê yanî ji Ewropa xirabtir in. Mod yanî tişt wextê mirov çavgirtî miho weke gotî uqube bike jê re ev tiştek ne baş e. Yanî tiştê xelk ser Ewropa digot. Bi rastî me ev tişt nedîtin. Em hatine vî gundî jî bi Xwedê hatin rex me û xanî ji me re her tişt ji me re pêk anîn û hineka ji me re yanî televîzyon anîn û ji me re frîzer anîn û ez bijme te tawle ev tawlê taze anîn hemî yanî ev tiştê qenc û tin cemedrûnin. Berê çend fitrekî hatin meselen em ezimandin got were meselen heflenê me hene werin ji xwe re em çor rûniştin pişt xilas şûnê sê çar saeta mane wê dê. Yanî weke tu bêjî îstîraha wê de bênvekirina wê de got ka wîne çi vexwin? Me got em ê kolayê vexwin. Rabî çû ji me re kola anîn û keyfa wan ji me re hat. Yanî ne ew însan nê welê ne em. Yanî ew jî dibêjin adet teqlîdî me ji xwe re nas bikin. Dibêjanê yanî her însanekî tişkî dibêje. Ez dibêjime te heyata Ewropa yanî hê niho meselen min xwe tê tê de zehmetî nedîtiye yanî. Ew zehmetiya niho min tê de hê nedîtiye. Yanî hê taze ber û miho tin. Meselen destpêkê miho ser sosyal ye. Sosyal weke dibêjê arîkariya kesê meselen perîşan dike. Dîvre wextê tu tu mafê xwe bistînê ke heq li cû wê mekteb jê re heye bijî Olsender Borden. Olzinder Borden ew mekteb emel e. Ti wê herê wê dê wê tê bi xwe bisecdînê û tê xanîkî ji xwe re bigirê. Teban xanî ew heqê kiriya te didine te û meaşekî jî didine te wextê famîlya te hebe. Li vê dê îlac meselen ez ê behsa xwe bikim ez hatime meselen li vê dê ez îlaca xwe bikim îlaca min belaş e meselen. Îlaca min belaş e çimku min zarok nînin. Tê meselen zemana te em îşim weke gotî ew heye meselen tobabê heye her tiştê te tu li vê dirê meselen mekfûl e hikûmet ewa te dike. Bes teban wextê tê bi spî bişuxilê bîmena tu şuxulekî ji xwe re bibînê hinga tê mafê xwe stan tu xwe neyêlê hêviya wa ve tê pêhtir li wir xuya kirî weke tu bêjê şuxulkerê Mala xwe be ezîzê gundî û cîranê xwe be. Yanî tu zanî çawa? Weke li welatê me ho kuro çi kisnane naşixulê. Heqîqet kes me hejê nedike. Yanî te çiqa li vê de te çiqa pere hebe dişixulin. Yê li vê de serê sibaha de tu dimeyzînî weke xerbî dibêjin şeveqê de wê xelk diçe ji karê xwe. Ebeden û saet 10 li vê dirê jiyan jiyan ba wan razayî ne xelk hemî kesê wan razayî ye. Ema kesên me em xelkê şerqî yanî her demî li vê derê rexme kar hebe em ê kar bişixulin. Yanî em hema bes em pera digerin. Yê wa ew ne welê ne. Yê wa ew saeta dişixulin û ji ber mejiyê wa li mîne rehet û ji ber bikarin mafê xwe bi rê bibin. Yanî bi rastî jî vê dê. Însan dibê piçkî sabor bê di heyata xwe de. Yanî bi rastî jî yanî ev e tu ne azadî bi ewa xwe ji ber çimku meselen her bajar jev dûr e hemî bi şixulê mîtroan e û şixulê qîtara tê seyî e û şixulê qîtaran e û şixulê basan e. Li vê de Ewropa de meselen yek rûnê meselen bikare ji xwe re trimbêlekî bike ji xwe re bikire. Vêca trimbêl jî dibê te şehade hebe. Yanî şehade bi te re nebe ew jî gelekî nexweş e. Şehade dibê tu bi ziman bizanê heta tu bikarê şehadê bistînê. Yanî ew jî biçikî ewa wê he, pirsgirêka wê he û ana xwe yanî tu bajarekî mezin de bê bikarê ji xwe re karekî bikê tê çûna hatina te meselen wê ser te erzan bê. Bes ema welahî gund xweş in. Gund bi rastî jî gund yê kesên zarokên wa hebe gund xweştir in ji bajara. Û spasiya te yanî û yê yanî kesê werê vada lazim haş xwe hebe. Haş malbata xwe hebe, haş vegera xwe hebe.